Komîta Rewşenbîrî û Ragihandinê ya Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya xuleka fêrkirina zimanê Kurdî vekir. Duh di çarçovaya parastina zimanê Kurdî ji aliyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve Komîta Rewşenbîrî û Ragihandinê ya Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi beşdariya berpirsê Rêxistinê Mihemed Alî Ibrahîm xuleka fêrkirina zimanê Kurdî hata vekirin. Ku di destpêkê de Mihemed Alî Ibrahîm bi vê helkeftê gotinek pêşkêş kir. Spasiya mamosta û hemû beşdaran kir tekezî li ser giringiya zimanê Kurdî kir. Xula zimanê Kurdî ya ji aliyê Komîta Rewşenbîrî û Ragihandinê ya Rêxistina Domîz ya pedekesê ve hatî vekirin ji bo asta yekem e dê ta meh û nîvekê berdewam be û ji aliyê her yek ji mamosta Goran Osê û Hesan Xelîfe ve were pêşkêş kirin. Ev karê îrozî we dest pê kirin û hêviya me ew e karek serkeftin bi ji milatê me re, ji dîroka me re, ji partiya me re bêguman karekî giring e. Li vê qonaxê de em ê vegerin ser ziman, zimanê dayîkê di nêv gela de, dunyayê de nasnama miletan e. ما إلو ما دست بكر ما دست ذكرنا خولك زماني كردي كر أو خولا يكما خولة زماني كردي برينها ما خولا دست بكر وأف خولا يكما ما وكو شاغر حتى شل حتى بيجي شاغرتها هي إن شاء الله مدبر أم فاروجا سيروجي أم دست بكر روجا أولي اف وقت دورجی اف کورسجی و شغل هیوا کنی و ده هیوا و بردوام به هفته ده سه روزا هفته ده سه ساعت امه وانه خببن و ان شاء الله سرکفتی بن که اف شاگردین به همیشه فایده جبینن و فایده جبینن و میگل همی هواله. سپاسیا کمیته چند دور کردید که یا Parti Demokratik Kurdistan Sûriya Rêxistina Domîz û derfet dalama wek şagird û bejdar bin vê xula zimanê Kurdî de astiyekê em hêvîne û zimanê me dayîka ticare ji bî neke. Destpêkê ez dest xweşiyê Komîta Çandû Ragihandê dikim ya Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriya Rêxistina Domîz û ez dest xweşiyê li mamostayê xwe jî dikim ku ev dewre ji me vekirina ku em fêrê zimanê Kurdî bin û ez hêvîme herdem berdewam bibin ev dewrat ji ber em ticarî zimanê xwe ji bîr nekin. طبعا حياتها مجبور دوري ام تكسي بوري دوري ام وافيري زمان بكم تنديش بر الزمان ناسنا ما معروف